Evro me wekû Wezareta Karebê seredana Îdara Serbixwe Raperîn kir da ku ji nêzîk mujda ragihandina pêkînana Rêveberiya Giştî ya Karebê li Îdara Serbixwe Raperîn rabigihînin. Çendîn projê dîtirê li evê îdarê têne encamdan. Ji wana projê hêla 132 KV ku bi dirêjiya 105 kîlometre bi hûjmê 33 milyar dînara di qonaxê dîmayîk de ye, rêja 95 ji sedê hatiye encamdan. Umêd in ku li dîmayiya heyva 11 bi resmî ev proje bikevte di xizmeta xelkê deverê de. Babetê dabînkirina sotemeniyê nefta spî bo seranserî herêmê û qonaxa êkê li deverên şaxawî ku dê dest pê kin ew jî piştî bîstî heyvê ku li vê heyvê înşallah ew jî wekû mujdeyeka dîtirê bo vê deverê û deverê dîtirê jî ew jî ji layê cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî parê pêtiviyê bo hatiye dabînkirin û hemî qonaxê wekû tender û îhale û tehlîl û eve hemî yê tê perandîn. Piştî bîstî heyvê em dê dabeşkirina wê jî rabin.